روزێکی zarokekî Filîstînî li ser axa xwe dilîze. Polîsekî İsraîliyê zalim jî di ber wî re derbas dibe. Zaroko tu çer dikî? Ez polîsekê çê dikim. Tu çawa polîs çê dikî? Ez hinek kevir, hinek ağ, hinek giha, hinek ağ û hinek jî gut tevlî dikim dibe polîs. Yadî! Yadî! Di ber roja dinê dîsa wa zarokal cê xwe dilîze û dîsa vî polîsê zalim di ber wî re derbas dibe. Zaroko tu îro çer dikî? Ez parêzekî çê dikim. Tu çawa parêzer çê dikî? Ez hinek kevir, hinek ağ, hinek giha tevlî dikim dibe parêzer. Çima te îro gut tevlî nekir? Ez gut tevlî dikim dibe polîs. Ha!